Na her pêncî mefqûd. Her pêncî mefqûd. Keçeka wî hermî. Xwişk bira hemûn mefqûd in. Ev hemû Hemûn mefqûd in. Ev her şeş aîlê min zarûyê min in. Ev her pênc kurên min in. Ana jî medrese xelas kiribû û her Ez weke Hecî Hemîd Te'lo xweyê 77 di wî sisê heşt 2014 li vî erdî de li ba vê hedîqê de hatine girtin. Neh nefer jî li vê malê de danîn li bin destê xwe de teqrîba heyv û nîvekê. Êl dîtirê gubil birina ev vê seytera miştereka ev ne birina Mûsil û Til Ehfer û wan. Gubil birina Şeddadê Sûriyeyê. Neh roja li Sûrî bûn. Li wê derê vêca qesimanin vegêrane Iraqê. Keçik cida kirin, şebab cida kirin, aîle birine geyara di heyvan. Û a bi serê wan doşkayî. Ev wa bi Daeş in. Ev Daeş in. Ev li ser vê derê girtî. Ev ji hedîqa mala te. Ev ji hedîqa mala min. Dûra ê di wê derê anîne Mûsil. Çend temam anîn ela sasil Koço bigine gundek ji wan re. Hina li wê derê baz da, ji wê derê jî hewlandina Til Ehfer hebû. Bes agir berdabûne malê hemû reş bûbûn bi rastî. Di sê wecbe we hemûka dî anîn. Wecbek 217 li Kerkûk re ew anîn teslîmî ji Kurdistan kirin, hingê birine Laliş. Hingê her du her du eyalên min û zarokî û kurekî min li nêvde bû. Bi rastî ev bûna 12 sal. Em haciz bûn. Em çendê bi elamê dipeyivin û li kombûna de dipeyivin û li Facebooka de dipeyivin. Êxsîrên me heta nuhî teqrîba 2000 û hineka wê mayî çi keç bê, xwişk bê, bira bê. Gelî alemê, gelî mesûla, gelî hikûmetê wefdekî çêkin li van êxsîrên me bigerîn. Êxsîrên me ne her 2000 û hinek hatîne kuştin, na. Lazal heyna li sicina de heyna, li kampa de heyna, li mala de heyna. Fîdê naka. Belê hec gava nêzîkî sê heşt bû, hingê zanin ke çi bi serê Êzîdiya hatiye. Wextê sê heşt xelas bû, herekê çe ser şixul û hemelê xwe bi serê kê de ma, ê di malmîratê di weke ma de. Ay di weke ma, vêca em ê li intîzar bin heta saleke dî sê heşt. Em çend bipeyivin û nepeyivin em em ji heqê xwe dipeyivin bi rastî bes yek hisa me nake û dengê me nakin. A niha ev 38 ji malbata min in. Çi kur bê, çi keç bê, çi bira bê, çi birazî bê, çi xwişk bê. Heta kengî?